Têkiliya novendan, novenda akademîk, novenda xwendina bilind, novenda rêveberî û novenda karûbarê xwendekar û novenda meclisa xweser. Destpêkê têkiliya me dest pê bûye. Meclisê pêşkêş bike û nika têkiliyan jî di dema borî de têkiliyên ku hatin çêkirin li ser asta akademisyenan bû û hinek navend navenda hevdîtin hatin çêkirin û di demên pêş de jî yanî em di wê bawerî de ne ku wê hinek îmzeyên hevaltî hinek zanîngeh re hinek. Bi giştî karûbarên di qonaxa duyem de bi awayekî serkeftî derbas bû. Hişyarname derketin bi navê xwendekaran ji bo derbasbûna ezmûnan. Ya din ji bo navenda NÇZ bi rastî belkî hinekî dereng ma ji bo hilbijartinê pirtûkan lê li gorî planê ku hatiye diyarkirin vir û em bêjin. Yan jî rê rêjeyê qonaxî ewna ji nava xebatê ser dikine gerek siba êdî dawî bikin. Ji xwe ya peymangeha Şehîd Zozan ew jî ezmûnên wan birêve diçe ew ji wê deme heta roja sêşemê dawî bibin. Me soza avakirina komek lêkolîn bi cih neanî. Pêşniyarî, Pêşniyariya Meclisa Xwendekaran pêşbikek di navbera beşê zanistî û edebî de were lidarxistin.